Bi rastî çekê ku hate belavkirin min mînaka rixseta sîlah em karin di asayîşê de bêjin yanî. Ew şert û mercê wê. Şert û mercê wê çi ne yanî? Gerek di wê dema xwe min dibêjin gerek milet arîkar bê ev şert û mercê wê gerek milet bi asayîşê re arîkar bin. Na asayîş bi çi rengî sîlah rixset dike? Sîlah jî pirê xwe hene. Sîlahê ferdî em bêjin wek demançe heye. Em bêjin wek qilêş sîlahê ku ku mezin heye. Dema ku asayîş rixset dike helbet nabêje milet Gerek ev sîlah destê te de bê tu şer'î jî pê bigerî. Yanî milet çawa dibîne dibêje ku rixseta min hebê heqê min heye ez rajim wê qileşê bi destê xwe kim û ez sûkê derê jî bimeşim. Dema asayî jê re bêje ev çi sîlah e dibêje rixseta min heye ez karim rajimê. Em dixwazin wê ji miletê xwe re bêjin ev ya zahîreke ne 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 zahîreke baş e di nav civakê de belav bibê. Rixset bi çi awê tê kirin? Bi hacet tê rixsandin ji bo milet. Yanî mînaka heger qilêşek di hinek ciya de were rixsetkirin jî Şert û mercê wê çi ne, wê ji kî re yê reqsandin? Em mînak bêjin yanî. Heger yekî di çolekê de meşrûekî xwe heye, eweke xwe heye ji bo dizîkê, ji bo teşlîhekê çê bibê, dibê dibê hicetek tê cem asayîşê dibêje ez ê vê nareqsat bikim. Ema nayê mane ji wî ciyê got dibêje ez ê parastina xwe bikim, rajê qilêşê pê derkevê nav bajar. Diva bê cê parastê tenê. Cê parastinê karê bihêle yanî. Yanî em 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 heger em li gorî civaka xwe li gorî ew ên bifikirin yanî ne zahîreke baş e ku ez dema çê ber xwe de bihêlem ez nava sûkê de rûnişim. Ne zahîreke xweş e yanî. Em dibêjin em em welatekî demokratî ne, em dibêjin em em welatekî pêşketî ne, em dibêjin em civakeke pêşketî ne, em dibêjin em em dixwazin wê pêşketinê bixinê de. Ema ev pêşketin di dinyayê de ne paqijiyeke şar'ê bê ne emniyet bê. Heger milet bi destê xwe nedê va saziya wê ev xas pêşketin çê nebê di her derî de. Heger milet me rexne jî neke bi kêmasiya wê ew jî em ê nebigihin hedefê xwe yî Yanî bar tenê barê hêza ewlehiyê, bar civak jî bê Bar civak û hêzê hêz bi hev re hevdû dikemilên. Yanî ez wê karim bêjim.